Ji bo raya giştî, sêyemîn salvegera şoreşa Jin Jiyan Azadî ku li hemberî hişmendî û pergala qîrkirinê a Îranê hatibû lidarxistin, bi dil û can em bi bîr tînin û piştêvaniyê jê re dikin. Gelê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê, jinên li ser vê xakê dijîn navbera salên 2009 û salên 2023 de di kolanan de her tim di nav berxwedaniyê de bûn. Jinên tevî qemçeyê, înfazê û zindanan jî dîwarê tirsê hilweşandin û zîncirê koletiyê diqetînin û kerasê mirinê diçirînin ji bo azadiya xwe li dijî jiyana ku li ser wan hatiye ferzkirin berxwedaniya xwe didomînin. Jinên li Îranê nêzî 44 salan li dijî ferzkirina hicabê li ber xwe didin û ji bo mafê xwe bigihînin têdikoşînin. Jinên Kurd a serhildêr û berxwedêr Jîna Emînî 22 salî di 16 Îlûnê 2022 de li Tehranê ku çûbûye ziyaretê bi hiceta ku li gorî quralê hicabê xwe girî nedaye ji aliyê polîsên exlaqî ve hate qetilkirin. Jinê ji qetilkirina Jînê Emînî û berxwedana jinan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dinya hejand. Li dinyayê li du jinan pêşenga û berxwedaniya Jîna Emînî ku slogana Jin Jiyan Azadî jina bi tekoşîna xwe kire slogana gerdûnî. Ev yek jî bi saya rêhevalê jinan, pişteviyê û xeta bîrdoziya rêzgarî jinê Rêber Apo bû. Ramanê Rêber Apo peyamê Rêber Apo ji bo me tevahiya jinan û bo hêzekê xurtkirinê û tekoşînê jin e. Serxist û rêzgariya hemû jinan ku bi koletiyê rû bi rû mane. Çalakiya ku pêşengiya jinan bi hêvî û hirs dest pê kir, veguherîna serhildana Jin Jiyan Azadî ku li gelê Kurd, Belçûk û Ereb jî tê de cih girt. Serhildana herî mezin a şoreşgeriya salên dawî bi felsefeya Jin Jiyan Azadî li Îranê û Rojhilata Kurdistanê belav bû. Gelê ku 31 eyaletan û zêdetirî 100 bajaran li dijî Komara Îslamê dakete qadan û bi dirûşmeya An azadî, an azadî, bimire diktatorî, jin jiyan azadî li ber xwe da. Ev ne tenê serhildana li dijî ferzkirina hicabê bû. Di heman demê de ji bo bi destxistina hemû mafê azadiyê û siyasî, aborî, civakî ya bi hemû gelan bi ser ser ket. Banga vê serhildanê xwe dispêre tekoşîna salên borî ya vediguhêrê salan. Jinên ku di serhildanê ku bi rê ve birin pêşva gavek avîtin. Serhildana ku di cîhanê hejan ne mumkin e ku gav paş de bavîjê. Em jî weke Kongra Star a Kantona Firatê teqezî vê yekê dikin û xeta Jîna Emînî bi sedan jinên şoreşger û tekoşîn ji bo me diyar kirin em ê hemû hêzên xwe bidomînin û bidin domandin. Tevî van zextan, girtin û eşkenciyan ji berxwedana jinên Îranê û Rojhilat de didome. Ji bo hemû pêkhateyê jinên ji çar aliyê cîhanê bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî daketin qadan û piştgiriya jinên Îranê li hemberî tarîtiyê li ber xwe dan. Hîn jî çirûska serhildanê Jin Jiyan Azadî di girtîgeha rejîmê faşîst de nûker û olperest de ol didin. Bijî berxwedana jinên Rojhilatê Kurdistanê, bijî berxwedana jinên Îranê, Jin Jiyan Azadî Meclisa Kongra Star Kobanê 16 Îlûnê 2025 de Jin Jiyan Azadî! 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 Jin Jiyan Azadî!